Zêrê di ber mehrê de ma zekat lê dikeve an nakeve? Ana zêrê pîrekê çi yê di ber mehrê de bin çi yê neyê di ber mehrê de bin? Wekî din ji xwe re zêr bi dest xistibê heger tîcaretê heger hineka dabiyê de heger mîras. Zêrê pîrekê ê ku bi xwe ve bike zekat lê nakeve. Di mezhebê me de zekat lê nakeve. Di mezhebê Henîfiya de zekat lê dikeve. Di mezhebê me de heta ku li gorî adetê normal zêra bi xwe ve bike zekat lê nakeve. Lê ku ji adetê zêde kir êdî wilo tiştekî aşirî bêezê bi xwe ve bikim zekat lê dikeve. Erê. Yekî dî behsa lazerê dike. Ma zilam xwe herin bi lazerê yanî mûwê xwe jêkin ma çawa ye an na. Ya mûwê birha bê û rih û filan bê em ê wilo jêkin ev guneha. Yanî xwe dikine weke pîreka. Erê. Û herin jî Dera ku navbera ewretê zilam, navbera kabok û navikê ku ji xweşpêr zilamekî dî ve xwe rût bike heram e. Pîrek jî herê kuafêrê, herê cem pîrekekê wê makyaj bike, masaj bike û lazerê mûyê wê jê bike, xwe bi tena wa kincikê navbera kabok û navikê rût bê, pîrek jî xweşpêr wê pîrekê ve rût bike heram e guneh e. Heram e yanî guneh e. Kêr nayê. Belê. Ya wan e însanekî nexweş bê yanî nikaribe rabê xwe rabê ser xwe ew ê rûniştî, gêrkirî bi çi awayî karibe li mêşkê bila wilo li mêş bike. Ya xêra miriya tu kengî bidê çê dibe yanî tu bi xêra miriyê xwe tu çi wextî xwarinê bidê baş e. Hinek dibê hinek alim hene misadê didin ku xelk destê wan maç kin ma çawa ye an. Ya vêga ew ji ber xwe bê werin destê maç kin ne tiştekî qenc e baş e. Lê yanî hin ew ji ber xwe yanî bê em ê maç bikin hurmetekê jê re bigirin ji wî mezinê xwe re bavê wa kalê wa yanî mezinekî wa yan alimek bê bê em ê Hurmetekê jê re bidine nîşandan ji ber ve rabin destê wî maç bikim û zirara wê nîne. Erê. Lê ew bê werin destê maç bikin ne baş e. Belê. Hevalê Osman pirseke dî gotiye bi saleke min pere dabûnê de deynê erebê ma zikat lê dikeve an na. Nexêr yanî ew ereba kiriya zekat li wê erebê nakeve. Sûretê En'am ayeta 46 a. Gelî temaşevana ayeteke balkêş em guhê xwe bidinê de. Sûretê En'am ayet 46. Bismillahirrahmanirrahim. Qul te bibêje ya Muhammed. Ji wan re bêje, Araeytum, ka bêjin, In axazallahu sem'akum, heger Xwe Teala guhê we ji we bistênê, we ker bike, we absarakum û çavê we ji we bistênê, yanî çavê we kor bike, ronayiya çavê we ji we bistênê, ku êdî çavê we kor bibe nebînê, we xetema ela qulûbîkum û qelbê we mohr bike, Men îlahun geyrullahî, Ji xeyrî Allah Teala pê ve kîjan îlahekî dî heye ku ye'tîkum bîhî wa tişta ji we re bênê. Ya Xwedê Teala guhê te ji te stand. Tu ker kirî. Ji Allah Teala pê ve îlahekî dî heye ku wî guhî li te vegerênê. Yan Xwedê Teala çavê te kor kir, ava çavê te ziwa kir. Îlahekî dî heye ku Çavê te li te vegerênê ji xeyrî Allah pê ve. Yan jî qelbê te mohr kir ji xeyrî Allah Teala pê ve îlahekî dî heye ku qelb mohr bike. Yanî wî qelbê te veke. Nexêr. Unzur, demêzêne ji xwe re, keyfe nusarriful ayatî, em çawa ayetê xwe beyan dikin, Em ayetê xwe ji we re dibêjin û summe hum yasdifûn û dîsa berê xwe ji wan ayetê me diguherênin, pişta xwe didinê de û îman û baweriyê pê nayênin. Yaw qet em nafikirin. Yaw ew Xwedayê ku guh daye me ku guh ji me bistênê kî wê guh bide carekî dîn me vegerênê. Mesela niha ev şirketa telefonê Ku niha xetê xwe vê qertê ha î sîm qertî bloqe bikê. Em karin vekin. Yanî ku ne ew şirket wê vekê. Kî karê wî qirtî ew qirtê bloqe kirî kî karê vekê? Ana cana telefona me tê girtin. Got timametî werê girtin xwediyê wê şirketê bi xwe telefona xwe bloqe bikê. Kî karê wê telefonê vekê? Ne ew şirket vekê kesî dî nikarê vekê newlo. Hebê çawa ew cîhaz ê wê fabrîqê ya. Heta ev erebê nû ev erebê ku niha nû derdikevin çi marqa ereba bê go şirketa wê erebê go bixwazê wê ereba te bloqe bikê tu meftehê lê jî dê tê ew mefteha wê û ereba hevdû nas dikin. Go wê meftehê bloqe bikê karê ereba te mefteh kê. Bigirê bloqe bikê tu nikarê wê erebê bişixulênê. Ev erebê nû ê go derketine piyasê a wilo na. Mesela destê wê şirketê de ya. Aha. Ê em jî hostayê ku em çêkirina, xaliqê ku em çêkirina Rabbê alemê Allah Celle Celaluhu. Ku ana Xwedê Teala qelbê me muhr bike kiyê vekê? Çavê me kor bike kiyê vekê? Guhê me ker bike? Zimanê me lal bike kiyê vî zimanî vekê? Qelbê me bisekinênê kî karê wî qelbî carekê dî bişixulênê? Ji Allah Teala pê ve kes nikarê. Mesela em vê jî bifikirin. Hevalekî gotiya ma ev zilamê ku fotoğrafê jinê xwe datîne ser Facebookê profîlê xwe û WhatsAppê ma çawa ya? Gunhê wê zehf e, gunehekî zehf mezin e. Me gelek cara behsa vê kiriya. Vî hevalî dîsa anî bîra me Xwedê jê razî bê. Gunehekî zehf mezin e. Ev dikeve bin hukmê bênamûsî û deyûziyê de ye. Yanî a dizinabê ku yek rehet rehet ji xwe re fotoğrafê jina wî dimêzênê û qet pê re hesiz nabê. Ev ya tiştekî zehf guneh e, heram e yanî ev dibê deyûz. Pêxember aleyhissalatu vesselam ji vêya re dibêje deyûz yanî yekî ku rehesiz nebê ji mêzandina pîreka wî ku hinek li pîreka wî mêzênin û bi pîreka wî re heneka û gelefelikê û civatê xweş kin û bi hev re rabin û rûnin û reqs û govendê bikin û ji xwe re li jina wî mêzênin û ne xema wî bê û yanî pê re hesiz nebê Pêxember aleyhissalatu vesselam ji wan re dibê deyûz yanî. Ji wan re dibêje deyûz. Gunehekî mezin e. Deyûz jî dibê bêhna cennetê nakin. Yani heta cezayê wê deyûziya xwe nekişênin Xwe Teala wana bê cennetê bêhna cennetê jî qonaxa 500 salî ye. Yani evan insana 500 salî ji cennetê dûr in. Gelî temaşevan ev rastiyê yani ev hedîsa pêxember e. Me ev got gelek insan pê aciz bûn. Yani welo zora wa çi. Ji xwe êdî di va TikToka de bêheyayî û bêedebî fûriya ya. Êdî heya nemaya, fêhîtî nemaya, bêheyayî û bêedebî êdî bo wilo tiştekî normal û êdî bela bûya û zêde bûye. Xwedê me bistirênî. Rabbê alemê di suretê Nûr ayeta 19 da ve innellezîne yuhibbûne en teşî'el fahîşetu fillezîne amenû lehum azabun elîmun fid-dunya vel axîre. Wallahu ya'lemu ve entum la ta'lemun. Ew kesê ku bixwazin, ku dixwazin ku fehşatî û bêheyayî û bêedebî di nav wanê bawermend de bela bibe, di nav Muslimana de, di nav bawermenda de fehşatî û bêheyayî û bêedebî û bêşermî bela bibe, ji wan re ezabekî bi êş heye, di dunyayê de jî û di axiretê de jî ezabekî bi êş heye. Ê vaya bi saya va TikToka û va Facebooka êdî bêheyayî bela dibe. Yekî ku bîra wê bêedebiyê nabe, ev TikTok jê re dibêje. Dibê hatî jî vê bêheyayiyê bike, vê bêedebiyê bike. Êdî ew jî teqlîda wî dikin. Ew bêwela wî ew bêheyayî kiriye ka ez jî ez ê kim. Axleb êdî va keçika, va pîreka di va TikToka de wilo xwe bêheya dikin, bêedeb dikin. Neûzûbillah Xwedê min ho bistirênê. Ezabekî bi êş ji wan re heye di dunyayê de û di axiretê de.